Heft caran ez têm girtin. A yekê ji heştê sisiya de 2013. A dawiyê 12 hefta 2017. Navberê vana de şeş carin heye. Bi rastî her carê ez digirtim, ez derdiketim, moralê min gelek bilind dibû. Ji ber ku min zanîbû ez ji ber doza Kurdî ve têm girtin. Ji ber rêbaza Berzaniyê nemir e têm girtin. Bi min re gotin piştî 10 roj ez kirim min Ferîdê. Du rên pêşê te hene. Ya tê dev ji partiyê xwe berdê, ji rêbaza Berzaniyê nemir berdê. Min got a du çi ye yanî ji we re? Got ya ji em ê te vegerînin cihekî ji wê pîstir. Min got ev ji we re xewn e. Hûn rastî Evdirehman Apo tên. Gerek ew li fehm bikin. Hepsa reş va tiştî hûn ji min dixwazin xeyal e û xewn e. Ez razî me di hepsê de bimînim, di bin ferê de de bimînim û ez bimirim. Ji ber ku baweriya wî gelek mukum bû bi mafê wî, bi rêbaza wî vê te'bê û vê westanê û vê êşkencê dibîne. Însan dema bawer be bi tiştekî gelek ferq e ku bê bawerî pê girtin. Me xwest em ahengekî çêkin pêşwazî bo berdana cenabê mamostayê serkirdeyê partiya me Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya ew têkoşer û xebatkarê bi nav û deng Abdurehman Apo. Tebhan girtina vî camêrî jî yan vî lehengî jî mebestekî wan kesa hebû dema ku ew binçav kirin yan jî girtin mebesta wa jî ku pê karibin derbekî li partiya me bixin yan jî Encûmena Niştîmanî Kurdî Sûrî bixin. Em hêvîdar in ku çi kesê di girtîgeha de mabin û ku mînak Behzad Dorsin û gelek hevalên me yê dî kadir û endamê me yê Encûmena Niştîmanî û yê partî jî ku heta niha jî di nav destê PYD'ê de ne ku bêne berdan û aheng û kêfê xweştir û gelek meztir jî em ji wan re bikin. Ez kêfxweş im îro ez hatime nav rêxistina Dihokê û pêşwaziya hevala ji min re. Ez gelekî cihê şanaziyê vê tiştê dibînim û ev jî erka yanî bêlê dike erkeke wefadar e miletê me, miletê me wefadar e. Ew ê berxwedana di nava zîndana de beramberî dijmina li gel gelê Kurd kirî. Çunku ez dizanim dijmin çend dijî rêbaza partî û Barzanî ne. Bîra min û wan hevala dihat. Ew ê ku gelek cara behsê zîndana bo min dikir ka çi bi serê wan hatiye, ka çi derdeserî destê dijmina dîtiye. Li bîra min bû, li pêş çavê min bû kekê Apo wextê di nava wê çalê de û dixwita. Yanî Apo dihate pêş çavê min wextê di zîndanê de û kire hewar bû ku cenabê yanî çi kesekî tirê nedît ku hîviyekê, umêdekê pê bibet ne ji Xwedê ne ji filanekî bi tenê. Hêviya wî ew bû ku cenabê serokî lê xwedan derkevît. Ser kêş û bav û di bin sîbera Serok Mesûd Barzanî de. Ha ev in qehreman û têkoşerê rêbaza me. Lewre dibêjim tu bi xêr hatî, bi xêr hatî heval û. Mamoste Ebdurrehman sîmbola xebatî heft cara ketî zîndan, çendî tu werî girtin, dinya li te bê taristan, tu fêr bûyî ne çemê ev e dîrok û dastan, mêrxasê çav netirsî ser bi serbest hatî berdan, mêrxasê cerghesinî bi serbest hatî berdan. Bi te em serbilind in.